Emma ba'd. Gotara eyniyê wêstgeheka giring e ku heftiyane misilmanan kom vediket. Destêwerdanên hizbê di mizgeftan de û fişarên desthilatê, mamostayên ayînî kirîne du beş. Beşek ji wan ji pêxemet parastina mînbera xwe, bêdengî li ser qeyran û derdeseriyên xelkî û kêmasiyên desthilatê hilbijartiye. Beşeka dîtir jî li ser gotina heqiyê hatîne ladan û sizadan ta radê zîndankirinê. Corek mixabinî ve digel deselatê de an ku yê xwe bêdeng kirî. Em dê vane hewalê Xwedê kein û bêguman evane ni Xwedê îqabeka mezin ya heye. Cûrê duyê yê zana û mamosta û seyda ya evene ke ew ên heqiyê dibêjin û li bergiriyê li dîn û dinya û jîna xelkî kirî. Bêguman evane serferaziya dinya û axiretê dê bi xwe bi dest xwe veînin. Deselata me ya kurdî seht keynê beramber van seyda ya rawistiyaye. Dê em seh keynê yê gefa lê dikin, yê siza didin, yê dîr têxin li mînbera, yê fesil dikin, yê tavêne zîndanê. Însan bisilman bila êk sal xutba bixwînît, êk sal melatiyê biket, belê bi heqî bît, rastî bît, serbilindî bît. Serbilindî bişte nik Rebbil Alemin. Nek pênce sala xutba bixwînî bi serşorî û bi rîswayî û bibîte emîlê hîzbekî, emîlê kesekî, emîlê zalimekî. Bankxwaz û mamostayên ayînî jî dibêjin, Em jî wekû her çînekadiya civakî li bin fişarên desthilatê ne, belkû pitir jî. Lê divê di gotara eyniyê ya waqi'î bît û digel rewşa jiyara xelkî û kawdanên serdem bît. Û heke êkî rastî û jiwar û waqi'ê xelkî û nexweşî û ew muanatê di xelk tê de diborîtin behs kir, fişar ser tê de kirin, tê de ladan an ji xanî tê de derêxistin û bi wan dirust e ew Maytêkirinê bikin ewqafê de û di xutba de û bi hizbî û bi siyasî û. Dîn tê di siyasetê rast ket û dirust ketin. Hema tu bêjî wela dîn bê siyaset, ev e dîneke tu bi xwe çêdikî. Ev e dîneke tu bi xwe çêdikî. Çimkî dînê hatî esil tê de ne benckirina xelkî ye hema tu hinde babeta ve wekî şêrê xetîba xira Ez bin Ebdulselam dibêjî heke xetîb li cihekî Meselen rîbaya mişe ye an zîna û fahîşeya mişe ye. Pişît behsî destnivêşîş nêbiket, bêjit ewî xiyanet Xwedê û pêxembera kir. Gotarbêj wekî her kesekê dî, wekî rojnamevana yan wekî her kesekê dî yê di nav vê komalgehê de dijîtin, yê li bin fişarekê ku nabîtin ji hindek sinûra derbas bibîtin ku azadiyeka timam hebîtin. El dîf wê azadiya gotarbêjî hey gotarbêj şêtin Gotara xwe ya eyniyê bi babetekê wesa yê cihê razîbûna xelkî bîtin bi pel bijêrîtin. Ema ew gotarbêjê desta berdetin û hîç haj mianatê di xelkî nebîtin. Ez bi xwe digel vî şêwazê henê gotarbêjiyê nînim. Wekî berî çend xutbeka min bi xwe li Duhokê dîtî ez çûme xutba xetîbekê ev gotarbêjê henê xutba wî hemî ser şerê Xeyberê bû. Lê şerê Xeyberê nabîte cihê hindê ku tu li destpêka gotara xwe heta dîmahîkê hemiyê li ser hindê bixînî û wekî piştî em ji xutbê derkeftîn cihêlekê got ev xutbeya berî deh sala bû. Bangxwaz û mela çîneka giring û xweştivîne di civakî de û xelk rêzeka taybet lê digirît. Lê çekûçê desthilatê li Herêma Kurdistanê taybetmendî û pîroziya nizanît û maytêkirina hizbî bi rêya ewqafê li ser hemû mizgeft û melayan ya zal e. Û mamostayên ayînî herdem li jêr gefa desthilatê ne. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihuk.